Li ser dîwarê odeyê xwe yê kevn di navçeya mala xwe de, dîroka Kobanî ji şer û berxwedanî û yeketiya Kurdan bi rengên ji janê û dijwariya jiyanê diriya bi dehan ji tabloyan xêz kiriye. Ji dîrokeke ji dozê û hezkirina welat, berî 25 salan bi awayekî dizî ji ber metirsiya ji zilamên rejîma Be'sa Sûrî, ji xêzkirina wêneyên pêşengên Kurdan ta roja hîro, şêwekar û pêkersaz Ferhad Mustafa nêzî 200 tablo û pêker çêkiriye. Lê tinebûn û xizanî ew tim bi tim hiştiye ku van berhemên xwe di tariyê de bê ku li pêşengehan were pêşkêşkirin bimîne. Erê ê hane ku tewre kevin niha nû du nehan meselen rismê Heme Şêxo min çêkiriye. Ê Seydayê Cigerxûn di hezarî de min çêkiriye û berî wê jî ê Şêx Seîd çêkiriye, Ehmedê Xanê çêkiriye. Di wê fetrê de bûn min xwest ino ez eşxasan çêkim, şexsiyatê Kurdî çêkim. Ehmedê Xanê, Melê Cezîrî, Şêx Seîd min xwest ez vana çêbikim, min vana jî gî çêkir. Zehmetî bi xwe pir bû wê çaxê min bi dizî risim dikir di hindir malê xwe de. Min ji kesî re jî nedigot ku ino ez rismê dikime. Erê, vî hawî min nikabû bi kesî re bigota ku ez rismê dikime. Pir dizî jî rismê heta mesrehê Kobanî min kar tê de dikir ku ino Newroz çêdibû, lewhatê min ser mesreh hebûn, çi al bû, çi îşaret bûn, çi neqş bûn, risim bûn. Ew kara min li ser mesrehê Kobanî kiriye. Ferhad ku temenê xwe 50 sal e, bi tenê xwe û dûrî karê xwe di çakirina alavên elektrîkê de, di ciwaniya xwe de xwe di çanda wêne û zanyariyên wê di riya pirtûkan xwe bi pêş xist ku karîbû bigihêje astekê ku bibe mamosteyê wênexêzî di peymangeha Kobanê de û bi dehan xwendekar xwendin bide. Ferhad tevî ku şêwekarî û pêşesazî ji bo xwe nekiriye an jî derfet ji bo wî nehatiye peydakirin ku bike dahateke aborî pê debara jiyana xwe bike, hin pêker û wêne ji bo peymangehê saz dike. Ew dibêje ku demên herî ciwan di jiyana wî de ew bû. Dîtina ala Kurdistanê û rizgarkirina Kobanî bi destê hêzên Kurdî. Min hêrî min dî kêmbûnek tê de hê dibê ez bixwînim cîhan ber vî ino ez emelî dişixulme pratîkî dişixulme gê gerek ez nezarî jî zanibim. Min jiyanê resamînê alemî gî anî hate cem xwe kîtabê wan erê min top kir Mewsûat Fennanîn Alemîn hê 14 ne. Picasso, Da Vinci, Rembrandt me vana gî anî hatin. Min jiyana wan tev da jî xwend gişkî. Min piştî wê hawî dest pê kir û bi şeklekê êdina elwan zeytî şixulîm lewhatan şixuliyam. Yanî ê pirî xweş herî xweş ku min dî ino min ala Kurdistanê dî ino li ser bajarî xwe û rêzgarkirina Kobanî vana li cem min taybet miqedes in yanî. Vana me dî ku ino me rehetiyê xwe dî em karî xwe na hevalê me ne gî dostê me ne gî hevalê me ne ê di kantonê de ê di saziya de kar dikin me rehetiyê xwe dî yanî em narin ne bi erebî bi wan re deng bikin zimanekî din ew zehmetiya ku me berê dikişand. Ferhadê Kobanî ew jî xwedî hêvî û xeyal in. Lê bi wan hêviyên xwe ji Kobanî bi dûr nakeve. Ew dibêje ku eger derfetek ji bo wî were peydakirin dê di paşerojê de mersemekê veke ku him tê de xêz bike û zarokan fêr bike him jî van tabloyên xwe tê de pêşkêş bike. Rûtwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.